Silav û rêz hevalêt hêja, hevalêt berêz hîn hemî bi xêr hatin ser sera û ser çava. Birayêt min, xwîşkêt min, ezîzêt min, babetê me wek hemî cara li sê ciha bi êk wext tête pexişkirin li youtubê Tevda Press, du Facebook Tevda Press û li peycê min Facebook Mekî Reben TV darim babetê me şêr bikin, belave bikin, par vekin û heta dîmayekê. Xwîşket min, birayet min, ezîzet min salanî dest pê kir me jî hindek gorankarî di bername xwe di studyo de kirin, hindek gorankarî me kirin şêwazê karkirina xwe ya teknîkî de navê bernamê me me kire Tevda Show bû vî werzî ji ber ku Tevda Rêxraweka fermî ye. Biborin ev jî pişîka min e. Tevda Press rêxraweka fermî ye li Ewropa û her wisa me biryar da ku em Em navê bernameyê xwe bikeyne Tevda Show. Dê navbireka kurt wergirîn û dê zivirîne dev birayet xwe, xişkêt xwe, ezîzêt xwe. Xwişket min birayet min hîn hemî bi xêr hatin ser sera û ser çava. Bernameyê me ev şeva dê dubare dest pê ket ser çend tewerekê cuda cuda dê li ser wezîrên ke herebû samana sirûştî avîn, dê li ser pîverên ke herebê avîn, dê li ser melhayên Hevlêrê axivîn her wisa dê li ser Edhem Barzanî axivîn û dê babetê me yê herê giring di kevî de dîmahiya bernameyî ew jî nakokiyên di navbala Mesûd Barzanî de ka geştine kîj ast û kîj pile û çi lê hatiye û geştiye kî lê. Xişket min birayet min în hemî dizanin Me wezîrekî qereqozê heyî dibêne Kemal Etrîşî wezîrê wezîrê samanên sirûştiya Kanê yê Kurdistanê ku dibên samanên sirûştî. Taban ev wezîre bi careka dî jî behs kiribû wextî de muzî bû li televizyona Iraqê li beşê Îngilîzî ser wextê Seddam Husênî. Li muhîm ev kabraya yê hatî bûye wezîr û diyar e yariyê nizanît an yariyê nizanît an yê gêj e an yê xişîm e. Yanî bo nimûne hindek tesrîha det ne tişta det roja paştir alem bi xwe dikete nokte û pê dikene kenî. Yanî însanekê tûzê yê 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 teledîn e teledîn. Yanî nizanim ev e çawa çawa ev va ket ev ev va ji kî ve îna. Taben em e daymen însanet wisa tînin da da Tiştê wan divê bikin, tiştê wan divê li serî de bibene xwarê û bêjîtin û bi dîv keyfa mesrûrî malbatê şûn ketin. Gotî dê nefta neftê beyne mal mal dê mal mal çim ebû li dihokê çû malekê diwa filmekê hindî çêkir û şanogeriyeka komîdî çêkir û. Muhafiz gel bû, çûne hinde erda û teref wergirtiye, emna wergirtiye. Yanî ev hindek tişt kirin bi rastî gelek nizanim yê yê biçîka min bîr ewî dihata pêş çavê min helqet xelî û celûy xwedê wekîl eynen helqet xelî û celûy ne ev wezîrê me ev ev Kemal Etrîş ye. Em here bi xwe piştî piştî vê kabînê ez pêşniyar dikim Kemal Etrîşî biçe digel xelî û celûy şûn ke di helqet wan de bawer bike dê dê pitir xelk Mifayê jê bînît û pêkete kenî û xweşiyê jê bînît û xizmeta hunerê kurdî ket wek ew bi rêka vê wezaretê hîç xizmeteka miletê kurd naket belkû xizmeta binemalê diket û diziyê tu wan dapoşîtin. Xwişkêt min birayêt min ser pîverên kehrebê an mîzaniyên kehrebê em diaxivîn hîn hemî dizanin û hîn hemî dibînin yê wan pîvera datin yan ya wî mîzaniya datin. Tu biçî bo kompaniyet kompaniyet yê Mesrûr Barzanî dananî, tu biçî bo kompaniyet Sîrwayî dananî, tu biçî bo kompaniyet Nêçîrî nadanî. Tu boçî wa pîvere dike herevê bo wa kompaniya dananî evet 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 xîna vî miletî dimêjin. Tu biçî bo korek telekom nadanî. Boçî tu bo nadanî ev kompaniya bi melayîna bi melayîna ji malê vî miletî dizî tu boçî pêvereke herê bo nadanî. Dê boçî bo feqîrekî danî, dê boçî bo xulîserekî ku çûy bi xwe meemelkeka biçîk tiştekê biçîk çekî diçî bo wî danî. An tu wezîrê hindê yî tehdayê li feqîra bikeyî. Vêre jî em dibêjin, dubare jî dibêjin û sê cara jî dibêjin em li gel hindê ne ku Sîstemeke yê dirust e bîtin. Bes ew sîstem ne bo hejara bi tenê bîtin û bo yê dî nebîtin. Wextê tu Kemal Doskî, tu pîvereke herêmê bo mesûla kompaniyet binemalê nedanî, em jî debêjine xelkê wan pîverên ev wiha datin, wan mîzanên ev wiha datin, Bişkênin, mexnatîza pê vekin, çi lê dikin welê bikin. Çimkû heqê hewa ye. Mexnatîza pê vekin şûr nakin. Hey gox mexnatîzekî bikirî pê veke dê rawestît. Bila dawî hîn jî dan li ser edadî şûr naket. Ev e hîn çi dadin dadin. Ez dibêjim ez mesûl im ser vê axiftinê. Eger kehreba parê kehrebê hikûmetê bes dê ji feqîra wegirin, bes dê ji hejara wegirin, û ji kompaniyet mesûla û yê binemalê û malê wan ew pîver û ew êdî pêve nabin. Wellahî bila feqîr jî nede destet feqîrî ji feqîrî re bila biçît her mîzanekê mexnatizekî pê veket. Yê nezanî çawa pîvera rawestînin, çawa mîzana rawestînin her ne youtube lê bidin dê sedeha film nîşan wedin. Ka dê çawa rawestînin. Heqê hewa ye. Ne danin û çi dikin jî bila we bikin. Çi dikin bila we bikin. Parêkê heremê feqîr bide, bes Mesûd Mesûd Barzanî nede, kompaniyê Mesrûrê kurê wî neden. Ere bere xwe de bere xwe de em pêle dike here bê. Ere bere xwe de yê yê çendê bilind kirî. Dihûkê û Hevlêrê û Silêmaniyê bere xwe de çend ferqeka mezin heyî. Ê ev me hemî cara gotî Rebî û Mensûr in. Rebî û xwarzayê wî yê Mensûr yê ve zulmê ve tehdayê li xelkê dikin. Ev hemî ew in. Vêca van mîzaniyet kehrebê yê avê jê veke pavê tarekê girêşî da çi dike bila bikin. Bila Elî Teter mala xwe danît, bila Fazil Mîranî li mala xwe danît, bila Mesûd Barzanî li mala xwe danît, bila kompanya Newroz ya Telekom bila ew danin. Bila Stêr Grup danît, Selaheddîn Grup danît, Darîn Grup danît. Her hîn danin. Lê bo çi feqîr tenê danîtin? Kemal, Kemal Doskî, Serpehen. Yê Serpehen dê çi bêje xwe? Ev ev çin, ev qeşmere ser hukmê çin tu çi bêje xwe rojekê ji roja? Te çi xizmet kiriye weke tu wezîrê kehrebê? Tu diwêrî biçî Kemal, Kemal Doskî, Serpehnê Serpehen. Tu dişêyî, tu diwêrî biçî. Tu diwêrî biçî mîzaniya kehrebê bo Kompanyeka Mesrûr Barzanî danî. Tu dişê pişa Barzan danî. Tu dişê çe gundê dûrê danî. Dihere wezîr. Dihere. Tu neşê, tu newêrî. Ji ber ku tu ebdê way, tu ebdê way. Ebdê binemala Barzanî tu. Tu ebdê binemala Barzanî. Hevalet min, xişket min, birayet min, ezîzet min hîn hemî bi xêr hatin. Wek me gotî salanî me. Di barê teknîkî de û stûdyoya xwe de hindek guherankarî çêkirin û me biryar da em navê bernameyê xwe bi vî werzî bikeyne Tevda Show. Bû serdemekî ji ber ku Tevda rêxraweka fermî ye li Ewropa ya îcaze pê daye û Ev stafê li tev de şû diket ez tenê nînim gelek kes in. Biryara hemiya ew bû ku em navê vî bernameyê bikêne Tev da Şew. Ev bername wek hemî cara xîşket min birat min yê li sê ciha êk wext pexiş dibît. Li Youtubê Tevda Press, li Facebookê Tevda Press, Li peyjê min mekê revand. Li sê ciha pêk ve ji ber hindê jî dê bînî bîner dabeş dibîtin ser her ciha. Lê cihê xweş haliyê ye ku vîdeoyê me roj bi roj pêtir xet bînît. Eger hîn berê xwe bidene vîdeoya berî vê wek tomar kirî û me belave kirî her li tevda press tinê Bînerê wê li ser 160 hezara bû, li TikTokê 200 hezara bû, li YouTubeê 40 hezara bû, li peycê min bi hezara bi dehan hezara bû. Yanî eger em berê xwe bideyne peyamê me roj bi rojê pitir belave dibin, roj bi rojê pitir xet dibînin, roj bi rojê ew tiştê em bînîn yê ev bêjîn yê digehîte xelkê. Hedefa me li vêre ew nîne jimara layka û jimara komenta û jimara bînera belku hedefa me ew e Ev peyama bigehît. Jimara bînera ma muhîm e. Jimara ku ew ê vê vîdeoyê piştî hingî dibînin jî. Layfî jî da û piştî layfî jî da bo me a giring e. Ji ber ku gihandina peyam ye. Wan ji vê re tiştekî dibêjime hemiya xwîşkêt min birayêt min. Tiştê herê giring di bernamê di me de, tiştê herê giring di bernamê di me de Desthilat, taybetî Mesûd û kurêt wî hemî vîdeoyêt me berê xwe didenê û seh dikenê û minaqişê li ser dikin ber ku em nihêniyê te wa dibêjin ji ber ku em puxlewatê te wa dibêjin ji ber ku em hindek tişta dibêjin serê wa li dibîte êş, zikê Mesûdî li dibîte êş, Weysî îshal bît, Weysî, Weysî, hey Weysî. Weysî tu êşta biçîkî ha? Weysî tirtirî ew Weysî hena zanî bavî Weysî eke tu zalamî were eke tu yê zîrekî were eke tu yê zîrekî dê dê ah biborin eva çi bû Weysî tu nebî tu hatiye telefonê de tu av zîrekî nî tu av zalam jî nînî. Ere ola. Îca dihêne Edhemî. Taban Edhem kurê Şêx Osman ye, nebiyê Şêx Ehmed ye. Edhem kesayetiyekê xirab nîne yê baş e di nav binemalê Dawid Barzan. Edhem li ser siyaseta xeleta Mesûd Barzanî kurê wî ji partiyê derketî û yê dîr ketî. Edhem teb'en gelek muşkîle û kêşe teyn li gel wan û bi taybetî Mesûd û kurê wî gelek muşkîle û bûçê diken û berpêt wî teng diken û muhawile diken ku hîç herekeka civakî yan ya siyasî neketin. Ew qebîl nakin kes şûla ket li Behdîn a li Barzan. Her ew bin û kesê dî ne. Vêre Edhem yê hindek bizava diket, hindek tişta diket. Divêtin mumkin e lîsteka hilbijardê ya lîsteka întîxabî çêket yan herekeka siyasî çêket. Û ev e mafê wî ye û heqê wî ye. Çi ez gel bim çi ez gel nebim. Çi ez teîda wî bikim çi teîda wî nekim. Çi baş bînim an xerab bînim. Ev e mafê her kesekî ye. Ma ku dê ehzabên îslamî rêk hebîtin û hizbên dî rêk hebîtin, boçî ev hemî rêk nabîtin? Boçî çar gencên Behdîn in hên hizbekê çêkin û rêkê bidenê? Boçî ez vê tênegihiştim. Heta nû kes tênegihiştim. Boçî dê Mesûd Barzanî rêkê de te yekgirtû ku herekeka îslama siyasî ye? Boçî dê rêkê de te Newey Newê ya Şaswarî ye, Goranê bû şerekê nahate hendek gencet Behdîna bên herekeka siyasî çêket. Bo çerekê nadet. Bo çi dêkete zîndanê ve. Bo çi dê hereşal pismamê xwe ya Edhem ket ku bo wî nîne hîç herekeka siyasî çêket. Yanî berê xwe bidê bû ji ber ku dizanît ev ê li Behdîna radibin ku herekeka siyasî çêkin, taybetmendiya Behdîna pê ve bîtin, dê rolekê mezin bînîtin. Dê şêt kartêkirneka mezin ser hemiyê ketin. Ji ber hindê dibînîn gelek cara ev çalakvanê di behdînavê têra tîne zîndanî kirin bê ku hîç belge li ser hebîtin hemî hedefa ew e ku hîç herekeka siyasî ya rêkxistî li behdîna çênebîtin. Eva li beramber Edhemî jî dikin her wisa bi hindê ye ku Edhem hîç pêngavekê hîç herekeka siyasî Neçêket yan neketin. Taban vêre ez daxwaziş eşîretê devera Barzan dikim ku piştgiriya hevî bikin planê kêm yanî bi taybetî eşîretê Barzanî û heft eşîrete hîn hemiyet bîne hîne çi derd da hîne çi diwazeh da hîn çawa yê dijîn êkê wekî babûyê yê axa li ser serê hewa û û bêhurmetiyê û bêrêziyê beramber hewa dike. Tîş nebît Edhem kurê Şêx Osman e Edhem Çar gotina zayîd bavîd Edhem mêjûya xwe zayîd, mêjûya Kurdistanê zayîd. Herin piştgiriya Edhemî bikin, herin li Edhemî kom bibin, herin nêzîkî Edhemî bibin. Edhem xwe yê çawa bît ji Mesrûrî baştir e. Edhem çendê xirab bîtin ji Mesrûrî baştir e. Edhemî çend dizî kiribin Hindî kuret Mesûdî dizî nekirîne. Eger hîn va tişta bi me bêjin. Ez nizanim ku Edhemî dizî kirîne an ne. Ez nizanim ji ku Edhemî min çi şerîke nînin bi navê Edhemî min nedîtîne. Nizanim. Hindî ez tê geriya min nedîtin. Edhem baştir e ji kuret Mesûdî û Mesûdî bi hewa. Herin dewr berê Edhemî kom bin, herin piştgiriya wî bikin, herin nêzîkî Edhemî bin. Bo çi ne? Bo çi ne? Yanî hîn berê xwe bidana Mesûd Barzanî kuret wî çend bêrêziyê beramber pismamê xwe dikin. Çend bêrêziyê beramber kurêt pismamê xwe dikin. Çend bêrêziyê yanî ew bêrêziya beramber birazdayê xwe dikin beramber kesê nake. Bi vê re ez ê bêjim me Nêçîrvan Barzanî. Nêçîrvan Barzanî, ev bêdengiya te, ev tirsa te dê te bin erd ket. Tu baş bizane, tu baş bizane dijminê reqem êk yê Mesûdî û kurêt Mesûdî û jina Mesûdî Nêçîrvan Barzanî ye. Dijminê reqem êk. Û dê sira te hêt ha, sira te dê nêzîk hêt dê te li bin erd dikin. Nêçîrvan Barzanî. Sehke xwe û wez'ê xwe. Desthilata te ya berî pê şeş sala û ya nûke. Çi bi serê te hat? Ê Xwedê wekîle, Xwedê wekîle, mesûlê liqekî pêtir desthil, ne mesûlê, Xwedê endam liqekî pêtir desthilata nêçîrî, pêtir desthilata hişt nêçîrî di nav partî de. Midîr biryara xwe deyî, an dê biryara xwe deyî. Wek zelam bijî û li ber sîngewa rastî wek Edhemî ça biryara xwe da. An dê mesîrê te bîte, ew ê di berî te ew ê çûn. Luqman û Sabir û Eb Ubeydullah. Ah dê wel te kin. Ah dê wel te kin nêçî wel te û birayê te dê kin. Dê welde û birayê te kin. Vêca vê baş bizane û û baş hizira xwe jî tê de bike. Her wisa ez dibêjime hemiya ev ê ev ê ev ê birazayê Mesûd Barzanî, kurê kurê Şêx Ebdiselamî neviyê Şêx Ebdiselamî, kurê Şêx Ehmedî û neviyê Şêx Ehmedî, kurê Babûy û neviyê Babûy û ev birayê Mela Mistefayî va her çar bira hemiya. Ez dibêjime ew hemiya. Ez dibêjime ew hemiya. Û hîn hemî jî vê baş zanin. Hîn hemî vê baş zanin. Eva Mesûdî û kurêt wî hînê dibê keramet kirîn, hînê dibê qîmet kirîn. Bû çend dolareka yetkîne devê nehewa hemiya, hindekê şewa da hînê dibê qîmet kirîn. Baş bizanin, baş bizanin. Eger nûke Weysî gazî dike te hat bêjî te wek ka werin û hewa eqûbet ket û hewa îhanet ket û hewa bê keramet ket û hîn bêdeng sibehî Weysî wê jî naket. Dê xilamekî xwe virekete dîf neviyekê Şêx Ehmedî ra an neviyekê Şêx Silêbanî ra. Û dê û dê gazî ke dê bê te xilamê xwe here gazî ke û îhane bike. Vêca eqlê xwe bîne serê xwe. Eqlê xwe bîne serê xwe hîn baş zanê çi bi serê hewa tê. Hîn baş zanin van roja çi bi serê hewa jî îna. Ez tefasîla nabêjim, ez nava jî nabêjim. Bes êkê wekî Misirî êkê wekî Misir babê Ayis bapîrê Mehrûs ev bêdengiya wî hilbijardî. Eybeka mezin e, şermeka mezin e. Misir Tu yê çavet xwe şort key bi hindek para. Tu yê çavet xwe şort key û tu newêrî bavî bi hindek dolara. Her wasa ku kiça te jina Mensûrî ye. Eger Mensûrî rêza te girt ba û rêza jina xwe girt ba kiça te ne çû sê jinê dî ser bînît. Ka birayekê tiryakçî, qumarçî, qehpecî. Bes Misir diyar e. Tu nedîf navê xwe wî. Diyar e tu kesekê tirsinok î. Tu kesekê tirsinok î yê ceban î, yê bêîrade î, yê bêkeramet î. Êkê wekî Weysî keramete te li erdî dayî. Misir. Aîs, êkê wekî Weysî keramete te li erdî dayî. Nêçîr, êkê wekî Weysî keramete te li erdî dayî. Baş guhê xwe vekeneve. Baş guhê xwe vedikere hîn zaniya çi bi serê hewayî nayî. Ya bi serê hewa înayî va roja heke hewa zerreta xîretê û kerametê û curetê û cesaretê heba hewa qebîl nedikir. Hewa qebîl nedikir. Bes diyar e, diyar e para hînê bêcesaret kirîn. Diyar e para hînê bêqîmet kirîn. Diyar e para hînê dikirîne çune. Ewan dolare dikene devê hewa de hînê dikirîne Mirovê dî hîne dikirîne çi ne. Vêca hît memnûn bin nûke êkê wekî Dilşadî mehkema pawa biket. Baş bizanin careka hî di xilam û xidamê xwe birêke hindî xara de hev şeq înno bin. Ya Dilşadî, ya Dilşadî ez têra gem. Dilşad ka de were. Mesrûr. Mesrûd, Xwedê were serokê hikûmetê, çaksazî, muesesat, Xwedê were Dilşad mamê te, Dilşad niwênerê hikûmeta herêmê ye li Elmanya û li Berlîn. Bînayetekê girtî, Xwedê wekîl ew bînayet 120 metre tê nîne, bes ku yê nêzîkî Meclis Wizara Elmanya heyvê 10,000 euroya bes kiravê dide. Sed metre, 120 metre. Deh hezaran derd. Were dilşa tu niwênerê hikûmeta herêmê li Berlîn. Eva du sal e tu li Kurdistanê çi dikeyî? Eva du sal e tu li Kurdistanê çi dikeyî? Tu niwênerê hikûmeta herêma Kurdistanê li Elmanya. Eva 35 sal e tu li Elmanya jî. Dilşad, eva 35 sal e tu li Elmanya jî. Eva eqlê te çiya Kurdistanê daxwaza kuştina jina bikey? Daxwaza kuştina jina bikey. Dilşad, ev e eqlê te. Tu li Elmanya 35 sala fêrî hindê bûyî. Tu fêrî demokrasiyetê nebûyî, tu fêrî azadiyê nebûyî, tu fêrî mafê zarokan nebûyî, tu fêrî mafê jinê nebûyî, tu fêrî mafê mirovî nebûyî. Tu tiştekî fêr nebûyî. Çiku tu terbiyeteka taybet hewaya hay tu û birayê te. Kuştin. Xwîn riştin, dizî û talanî. Çûye Kurdistanê şîrê daxwaza kuştina jinan diket. Dilşad, tu yê li bajarê min Berlînê. Ev du sal e tu çûyî nûnerê hikûmetê. Karê were Mesrûr. Ma me te çi dike li dev te? Yê kiriye dadwer. Dilşadê bûye dadwer. Ey hawar! Cemaet ez gere şola zanim ez tam neşên çi bavîne, neşên çi bêjîne, neşên çi bela vekêne, neşên çi nava jî bêjîn. Bes fewzaye, fewzaye, fewzaye li Barzan, fewzaye li Sere Reş, fewzaye Mesûd, Mesûd. Berî salekê û sal nîva min e got ez hingî ji vê kerîtê me xwe re heta ez wî li erdî didem. Soz axa Kurdistanê bi gora şehîda sozê deme te deme kurê te sozê deme te û kurê te ez dê we li erdî dem. Dê ew rojê ez we li erdî bidem. Dê ew rojê ez we li erdî bidem hey xaynet micrim, hey xwe firoşîn, hey kurd firoşîn, hey ax firoşîn. Hîn xaîn in xaîn. Hîn xaîn in. Gelek kesa gote min hindê reşbîn nebe beramber van. Gelek kesa gote min ew jî kurd in danostad neke gel bike. Ew jî kurd in here rêne xarê li gel. Bes wextê tu berê xwe dideyê, tu berê xwe dideyê nêzîktirîn mirovên xwe, nêzîktirîn mirovên xwe yê xiyanetê lê dikin, yê dirawa bi dî vedinin. Di te çi bawerî bi va hebît? Di te çi bawerî bi va hebîtin? Serê sih sala yê diziyê di vî miletî dikin, yê te çi bawerî pê hebîtin? Yê te çi bawerî pê hebîtin? Yê dirawa çêdikin, yê filma li ser mirovê xwe çêdikin. Ji ez dibêjme kurê Şêxê Barzan neviyet wan baş bizane Misir, baş bizane Ayz, baş bizane Sanih, baş bizane Nêçîr, baş bizanin Seyda, Yeqûb, Edhem, hîn hemî baş bizanin. Kurêt hewe jî dê Aryan, Aryanê kurê Mesrûrî hukmî lê girt. Kurêt hewe jî û neviyêt hewe jî dê kur û neviyêt Mesûd Barzanî hukmî li we kin û îhana we kin û we bê keramet kin. Hege hîn neavin. Eyb e bo hewe hemiya wê navê te min gotîn bo hindek dolara hîn serê xwe şor dikin. Eyb e bawa hîn serê xwe şor dikin. Bila hawe jî ev şêxê di bazar hemiya bila hawe hemiya xîreta jineka barzan hebît. Cesareta jineka barzan bila hawe jî hebîtin. Ev ev zalamê di malê di şêxê di barzan hewa hemiya bila xîret û keramet û cesareta jineka barzan hebîtin. Hîn zan ez ê çi dibêjim. Hîn tê digehin ez ê çi dibêjim. Em nava nayênîn. Kura eyb e bihawe. Kura şerm e bihawe. Şerm e bihawe, şerm, şerm. Gûlgekê wekî Sîdadî bihêt mehkemê bi te biket. Gûlkekê wekî Sîdadî. Ew ê ew ê ew ê diziya ji qebrê babê xwe diket. Dê kengî rab nebe. Dê herin, herin ew edhemê edhemê xwe cuda kî herin dewr berê bigirin. Hî çi tirsin? Nêçîr willa bi Xwedê here bi xwe pisyar ke. Di nav Partî Demokratê Kurdistan de tu mehbûbtirî ji Mesûdî kurê wî. Partî, kadirê partî pitir heşte dikin ji Mesûdî kurê wî. Nêçîr dê rabe. Lê çi te nehêlaye? Tu yê kiriye kartoneka xalî havêtiye wêrê. Tu Lîbya çî neçîr? Garantiya te jina te û kurê te çilê nake bezê li teken. Dê li teken wê bizane. Ha ev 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 nê nê ji me eşkera kir. Yê gotiye kurê te û kiça te û jina te hîn wekî xwe wekî caran neyê me ne. Bes ew neyê me ye ew xaîn e. Tu yê li xaîn qeleb dayî nêçîr. Yê gotî nêçîr xaîn e xaîn. Tu mala xwe de bes xebera dibêjine te Mesûd û kurê xwe bes xebera dibêjine te nêçîr. Tu çewêrê di wiha tax viya ku tu derdikevî dibêjin direwîn kurê direwînî. Babê te jî dikene direwîn. Eku tu çet mala Mesûdî ve tu wiha tax vî. Tu xwe bi wan nîşan de ku tu muxlisê wan ye ku tu derdikevî dibên xaîn kurê xaîn e, direwîn kurê direwîn ye. Ev e Mesûd terbiyeta Hemaîla Zêbarî ye. Hemaîla Zêbarî çi bi serê kurê Mela Mistefa îna, çi bi serê Ubeydullah îna, çi bi serê Luqmanî îna, çi bi serê Sabirî îna. Ev e Mesûd terbiyeta wê ye, Sîdat terbiyeta Hemaîlê ye, Dilşad terbiyeta Hemaîlê ye. Hewa êk bi êk dê safî kin. Hewa êk bi êk dê safî kin. Ev e Mesûdiyê vel gel birayê xwe pismamet xwe diket. Vêca xerîb nîne vî miletî jî talan ket. Xiyanetê li vî miletî hebî biket. Hekû li yê xwe biket, padê 40 miletî ket. Padê 40 miletî ket ka bêjne min. Ji li vê re ez daxwazê ji miletê Barzan dikim. Eşîretê devera Barzan dikim. Hîn hemî yê di wê qenaetê de ku Mesûd û kurê xwe yê zulmeke mezin li hewa dikin û yê te'dayê li hewa dikin. Û ya pêş hemî dê li gel hewa diket. Hîn eger te şansekê mezin hebît an tu xulamî an tu an xişkek an te xudam an tu sayiqî an tu heresekî li mala. Mala kurê Mesûdî û li gel Mesûdî. Zertir ne. Tu yê dibînî çi zulma bi ser tê. Ew ê çi xweşa de dijîn û tu yê çawa dijî. Kehreba 24 saet û gundê Barzan kehreb ne. Heko tên trimbêlê to herekî bîsih trimbêlê tina dîvra heres û sîngî piştê û mesref û hêve hêve li ser avê û ser rêzan û keyf û xweşê diwan û tu yê çî kengiroka li çiya tînî. Tu yê çi rêbaza tînî li çiya. Jiyana te çenda bi zehmet e. Vêca biryara xwe yî hemî bidin. Ez ê dubare û sêbare dibêjime biraza yêt Mesûd Barzanî, kurêt Şêxêt Barzan, Şêx Ebdilselam, Şêx Ehmedê Barzan, Şêx Babû, Şêx Ebdilselam, eva neviyet wa kurêt wan, xwe bikene êk. Hîn xwe bikene êk Mesûd û kurêt xwe çinînin. Tiştek dînin. Ez ê êk tişt biha bêjim. Gotinek wa Şêx Ehmedî dê biha bêjim. Şêx Ehmed, Şêx Ehmedê Barzan gotinek digot, Hîn hemî jî vê dizanin. Misir tu dizanî, Aîs tu dizanî, Edhem tu vê dizanî, Sanih tu vê dizanî. Eve eve Şêx Ehmedî gelek caran gotî. Digot te Mela Mistefayê Misto. Dabêtin kes wekî Mistoyî kurê wî di bêwijdan nînin, zalim nînin. Sibehî hukm kevîne destê va de, dê zulma hikûmeta Iraqê gelek gelek baştir bîtin ji rehma Mela Mistefayê kurê Mela Mistefayê beramber miletê Kurd. Zulma hikûmeta Iraqê dê gelek gelek bi rehemtir û baştir bîtin ji rehma ku ew vî miletî de dibin. Digotî ev e bêwijdantirîn mirov in. Mela Mistefa kurê xwe hukmê wegirin. Ev e Şêx Ehmedî berî 50 salan gotî. Mela Mistefa kurê wî hukmê wegirin dê Kurdistanê wêran kin. Digot giyayê biharê kesk dê zer kin. Dê ji ber wa zer bît. Ji ber zulma wa dê giyayê biharê zer bît. Ev e gotina Şêx Ehmedê Barzan e birayê mezin ê Mela Mistefayî. Şêxê Barzan hîn hemî vê aftê zanin. Bi sedan cara Şêx Ehmedê Barzanî gotî, Misto kurê wî hukum kevîte dev Kurdistanê dê dê vî vî welatî wêran kin, dê vî welatî talan kin. Dê giyaya giyayê keskê biharê li ber wa zer bît. Ev e gotinê wî ne. Misir, tu însanekê cebanê tirsinokî eyb e bo te. Çend salekê tu mayîn jiyana te de dê mirî. Bimire bi şeref û keramet. Vê bêdengê bişkêne. Eyb e bo te, eyb. Eyb e bo te. Vê dengê bişkêne. Neviyê te ye girtî. Neviyê te ye girtî bi heft heyve sicdê ve tu newêrî kelîmekê bavî. Kura keramet ka, şeref ka. Namîs ka. Tu dizanî kê diyê te girt. Ez navî nabêjim. Tu dizanî kê diyê te girt. Te xwe bêdeng kir. Kura her mirin bû te baştir e. Mirin bû te baştir e. Aîs kê te girtiye? Mehkeme bi kê diyê te kiriye Aîs? Zelamînî bû kengiye, zelamînî bû kengiye. Li Monîka Sira bin Heres de wir berê hewa û jinet hewa bigirin, kuret hewa bigirin, kiçet hewa bigirin. Kura eyb e bi hewa, kura şerm e bi hewa, kura xîret hewa nîn heke hekekî vî vî tiştî qebîl nakin. Yek keramet hebî vî tiştî qebîl nakin. Jan mirov dê jî bi ser bilindî, bi ser şorî najît. Bes hindek dolarê dikîne di devê hewa de hînê di bêdeng bîn. Eyb e bi hewa, eyb. Hewa dolaret hilbijardîn, hewa kerameta li erdî dayîn. Hewa dolaret hilbijardîn, hewa şerefa xwe li erdî dayîn. Hewa dolaret hilbijardîn, hewa tarîxa bav û bapîrê xwe li erdî dayîn. Êkê wekî weysiyet yê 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 tirkerêt mîsteqwa bi şevê bêt îhana hewa biket. Kura şerm e bi hewa, eyb e bi hewa. Eqlê xwe bîne serê xwe. Jiyan hindê nayînît. Jiyan hindê nayînît. Mirov carekê dijît û carekê dimirît. Dolara çave tewaya tarî kirîn. Dolara çave tewaya tarî kirîn rab nebe. Rab nebe. Gazetaş xelkê dihûkê nekin bijin heke xelkê hindî xelkê dihûkê hebî de Mesûd ser hukmî bî çimkû çimkî ew in piştgîriya wî dikin. Nexê tu jî piştgîriya Mesûdî dikey. Bêdengiya te piştgîriya Mesûdî ye. Nêçîr. Nêçîrê dîfa'ê ji birayê xwe neke ji kesê naket. Nêçîr. Willa mayî. Ku tu negehî xwe peşîmanê hindê bî ku te bûçî xwe neliflivand. Tu rast ne çi bi serê te înin. Tu rast ne çi bi serê te înin. Nêçîr pêş çavê te îhana te dikeniye, birayê te dikeniye, yê yê her tiştekê kirê dibêjine birayê te yê heresê te hewa digirin, yê kesê nêzîkê te hewayê digirin. Tu newêrî biavî. Tu newêrî biavî. Ey hewar! Ez ê dibêjime te nêçîr. Şebiyeta te di nav partî de gelek gelek pêtir e Şêx Mesûdî kurê wî. Tu ji çi ditirsî? Te pare têra xwe yê dizî, te pare hey hilo rabe tiştekî bike di nav partî de. Barzanî pê te heştet kir wek heş Mesûdî kurê wî bikin. Eva çi bêdengî ye? Hevalet hêja. Hevalet berêz. Xîşket min, birayet min. Wek me gotî. Salanî de me hindek gorankarî bernameyê xwe da kirin layê teknîkî û navê bernameyê xwe me kire tev da şaw. Lifê me sê ca pêk ve belavet bît. Li Youtubê tev da press, Facebookê tev da press û mekî revend peycê min. Spasî hewa dikim ku ha guhdariya me kir. Dê nêzîk heyne xizmeta hewa da û dubare dibêjîn. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.